Ziman rûmeta mirovahî ye. Ziman destpêka afirandina civakbûyînê û mirovahî ye. Hebûna mirovahî xwe di nava çand û stûnên serekî de xweşîn dike. Yek ji wan jî stûna serekî ziman e. Ji ber ku ziman perwerdeyeke rawayî ye. Lê di roja me ya îro de zarokên me ji zimanê xwe bêmaf maye. Ziman hestan di nava mirovahiyê de dide avakirin. Bi hestên zimandî, bi hestên çandî û bi hestên zimanê xwe xwebûna mirovahî tê parastin. Ji ber ku di jiyana gelan de ziman xwediyê girîngiyeke dîrokî ye. Dema ku civak zimanê xwe neaxive û nikaribe bi kar bîne ji her tiştê xwe bêpar dimîne. Ger zarok bi zimanê dayika xwe were perwerdekirin, çand, bawerî û dîrokî wê tê naskirin. Em weke Saziya Perwerdê vê rojê li Serokatî û civaka Êzdî û hemû mirovahiyê pîroz dikin û ji bo civaka xwe bang dikin zarokên xwe bi zimanê xwe bidin perwerdekirin da ku çand û baweriya me neyê jibîrkirin. Bi vê boyînê em weke mamoste û rewşenbîrê Şengalê li Wezareta Perwerdeya Iraqê bang dikin ji bo ku zimanê me nas bikin û em bi karin zarokên xwe bi zimanê xwe dayikê perwerde bikin. Mifredatên me nas bikin. Ji ber ku ev bû 10 sal em di nava şert û mercên zehmet de zarokên civaka xwe perwerde dikin. Lê heta niha jî Wezareta Perwerdeya Iraqê mifredatên me qebûl nekirîne. Em weke her civakekê xwestek û daxwaza me ew e ku em zarokên xwe bi çand û ola xwe mezin bikin. Ji ber ku mafekî rawayî ye. Em careke din weke Saziya Perwerda Êzîdxanê vê rojê li civaka xwe û hemû mirovahiyê pîroz dikin û em dibêjin bi zimanê xwe bi xwende û bide nivîsandin. Saziya Perwerdê Êzîdxan. Em xêrhatina hemû hevala dikin. Ji ber îro weke gotî karê ê ziman tiştê herî muhimtirê ziman e. Van hevalên me destxweşiyê li wan dikin. Ev perwerda a ziman birbûn a kompûter birbûn. Ev hevalên me bi ser ketin li vê li vê perwerdê de em destxweşiyê li wan jî û hemû mamostê xwe dikin û li qitibxaniyê xwe dikin. Bi navê desta rêveber û meclisa xweser em xêrhatina hevalê xwe di hemû meclisa û saziya dikin bi xêrhatina wan jî dikin. Em ê niha şahidê van hevala weziînin. Hevala Xalîda. Ser xêrê ba. Hevala Rîna. Îrojî wê. Ser xêrê wê. Keremka. Ser xêrê ba. Ser xêrê wê. Madîne mixerbe. Îrojî wê. Ser xêrê ser xêrê ba. Serî de xêr hatina we dikim. Îro roja zimanê dayike. Ez roja zimanê dayikê li hemû gela pîrozî dikim taybetî gelê me yê Êzdî. Êzdî ziman gelekî muhim e her keseke bi zimanê xwe bipeyivî. Em jî weke mamoste zarot elimînin ji ber zimanê xwe ji bîr nekin û bi zimanê xwe bipeyivin û bixwînin. Bare ez roja ziman li hemû gela pîrozî dikim taybetî gelê Êzdî.